Silava şehîda. Di şexsê van cangoriya, van lehenga, van pegrewanê ku di 18 Tebaxê de bi encama êrîşekî hov, êrîşekî dagirkeriyê dewleta Tirk ya ku carekî ditire dubare kir, di encama wê de heşt lehengê me, heşt welatparêz, kedkar, fedekar, İnsanê me bi rûmet gihiştin asta şehadetê. Roja 18 Tebaxê wekî carekî ditire rojekî berî wê fermandarê me mezin Heval Seîd û xwarziyê wî Heval Îsa çawa bi êrîşekî hov, çawa bi êrîşekî nemerdane yê bê exlaqê bê wijdan ku navbera dewleta de planekî komployekî hatin şehîdxistin îro carekî ditire ev fermanên me dubare kirin. Ji bo navê em van lehengê xwe, van qehremanê xwe, van pegrewanê xwe ya ku li pêşiya me amade ne, ya ku di encama êrîşekî hov de gihiştin asta şehadetê, em bi bîr tînin di serî de sersaxiyê ji malbatê wan hemû civaka me û miletê me welatparêz yê berxwedê miletê me yê bi rûmet û di şexsê wan de hemû civaka me re sersaxiyê dixwazin. Van êrîşê bêbext, van êrîşê tirsonek yê bi destê dewleta Tirk a faşîst, dewleta bê exlaqa bê wijdan dimeşînin, her roj suîqastan vê derê dikin. Pêşengê me wekî Zekî, wekî Heval Zerdeşt, wekî Heval Pîr Xidir û bi deha hevalê wekî wan herî dawî jî Heval Seîd xwestin vê civakê esas bê serwer bihêlin. Bê xwedî bihêlin. Lê bi hezara nihanike li hizûra wan de sekinîne vê ji dijminê xwe re dibêjin. Vê ji hêzên dagirker re dibêjin esas hûn nikarin van plana pêk bînin. Hûn ê nikaribin bi te êrîşê xwe yan jî bi çend êrîşê xwe yên tirsonek yên dagirker ya ku esas ji têkçûyîna xwe, ji xirakirina xwe, ji têkbirina xwe esas bê çare maye ancak karibe bi van êrîşa bi van suîqasta bike. Lê bi vê jî nikare ji ber ku me dît miletê me xêrxwazê miletê me esas di vê derê de her kesê bi helwestî. Her kesî bi vê ruhê welatparêzî, bi vê ruhê berxwedaniyê esas çi jî bibe me ser axa pîroz azad jiyan bike. Bila dewleta Iraqê xwe li vê derê de rast bike. Bila bi wijdan û exlaqê. Pêşî berpirsiyartiya xwe, helwestê xwe li hemberî civaka Êzidî zelal deynê. Destê wî di xwîna van însanê me de ew ê nemîne yanî. Ew ê tola van însanê me nemîne, wê bê hesab nemînin yanî. Ji bo navê bila her kes bizanibê. Mitleq wê tola van şehîdan bê hildan, ew ê xwîna wan, perçeyê wan li erdê nemînin. Em dibêjin şehîd namire, bijî Rêber Apo, serê Rêber Apo sax be, serê tevgera me ya beşê YJŞ'ê sax be, serê miletê me yê Êzdî sax be, serê dostên me sax bin, şehîd namirin, şehîd namirin, bijî Rêber Apo. Êva rojê teyara Tirk Ne teyara keşfê, teyara herbê, teyara mezin, teyara herbî hat li Sikêniyê li misteşfê de. Birîndarên me tê de bûn. Birîndarê di kolona tê de bûn. Nesaxê di kolona tê de bûn. Jinê ê bi zaroki tê de bûn. Zarokê di kiçiki tê de bûn. Ê di mediya beşê tê de bûn. Hemû miletê Êzidî bû tê de qetil kirin. Ew misteşfe bi ser de êxist. Niha Heta niha ji pêr de bûa deh şehîdîn me. Zarokên ereba jî nêv de hebûn. Bûne deh şehîdîn me. Û em niza pênc şeş birîndarîn me. Em nizanin dewleta Tirk çi ji me dixwazê. Hêviyeke me ji Tirkiya bi tir bi hikûmeta Iraqê re neme. Bi Kadimî re neme. Kadimî hat Iraqê û gusta wî li me nehat mala me mîrat kir. Hîşke hatiye ev panzdeh şanzdeh şehîd û birîndar me dayne. Çûye koçe di gozê ême Şingalê. Yanî xwe derewîn jî deranî. Gozê ême Şingalê çûye koço. Nehate Şingal jî. Û ji van re gotiye ez ê êm û ew berpirsiyarê ê van şehîda ye. Ê vê misteşfê ye. Zarokê di belengaza û rezîla ji ber fermanê felitîn û dayikê di êzidî û zarokê di êzidî dielecandin. Ne DAIŞ, xwedêka DAIŞ anîbe, DAIŞ anîbe tê de Tirkiya lê nede û Kadimî nedigo kabîne lê bide. Ça ev hezara DAIŞ, jinê DAIŞ derbazî, aîlê DAIŞ derbazî Mûsil kirin. Ev zarokê heft sala li ber xwe din û hetanekî vê nexweşiyê, vê îşê tê de hebûn. Bi ser de ê xist. Hetanekî înî şêf em li wê derê bûn. Bi sê siringa ve, bi du şefera ve, bi hefarê ve, bi hezarê ê însana, bi seda terempêl em çûne heta ew cinas çi qetê di wan û çi cinazê di wan ketinî di birîndan me me rakirin êdî tirê hemû şehîd bûn. Em careke dî hêviyekê ne ji hikûmeta ji Tirkiya bitirim hêviyekê ji hikûmeta Iraqê nakin. Bila qenc zanibê Kadimî Kadimî berpirsê vê vê bûyerê ye. Kadimî bi destê xwe wekî ev însanên me kuştîne. Bila qenc zanibê û em ne ji wî tirsin û em ne ji Tirkiya tirsin û em ne ji teyarê di wan tirsin. Teyare li wê derê bûn teyarê lê de Me jinê Êzidî hicûmî ba teyarê kir. Me got em ê bi ser de şehîd jî bin, em tirka însanê xwe nedin. Her dereka wî hicûm dayê tê em ê çin, em ê xurtir bin û me heyfa şehîdê xwe rakin û em ê li pê doza van şehîda bin. Em ê doza Mam Zekî û hevalê Zerdeşt û hevalê Seîd û van însanên me ê di berxwedanî kirîn em ê li pê doza wan bin. Em ê li pê şopa wan bin û em ê bi hêztir û xurttir bin û bi tirkînê dijminê kevê te dilê me de. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin!